Wa ji gon dewrê numa min çerx û bayê lewleban. Kewkeban seyra muxalif girt û têkil kir hîsab. Vê ketin Şems û Zuhel îro di burca Eqrebê. Nîva temenê xwe bo zanîn û xizmeta ol û edebiyatê terxan kiriye. Nûke 56 sal e. Heta nûke jî berdewam e. Zanayê Kurd Tehsîn Îbrahîm Doskî xwedanê 150 kitêba ye, ji wan a 15 bi zimanê erebî ne. Diyartirînên wan Malay Cizîrî û Ehmedê Xanî û Mala Eliyê Herîrî û gelek ji kesayetiyên diyên navdarên Kurd. Evî karî giringiyeka mezin ya tê de heye. Ji ber ku saxkirina berhemê zanayê me yê dikevin û klasîka, ev e samanekê neteweyî ye, pêtivî ye em hemî giringiyê pê bideyn. Piştî hingê jî saxkirina evî berhemê hinê zengînî û dewlemendî ye bo ziman û edebiyata me. Her wisa ev karê hinê jî dibite rûnkirin bo hindek layê diveşartî ji dîroka me. Hemî yê dû bixwine. Melay Cizîrî ne dîwana. Xwendina zehmet e bo te wekû xwendin. Hani min gote te ha yek şiwan. Simbol ya dî ez nizanim çi ye. Ev şere ji ber ku me gelekê dixwendîn yê ser hilbûyîn meselen. Remzên te di canan bi endaze dirazin. Wisa yanî ber me bi sanê kir. Min deh kitêbê me bi latînî tabî. Ew karê diket bê asteng nîne. Bigire ji kêmiya xwendevanan û nebûna piştevaniyê. Gazindeya wî ya serekî heta nûke nebûna wan berhema di bernameyên xwendinê de. Xemsarî û nepîtepêdana me Kurda dikevin de ev bi berhemê zanayê me ya boye egera hindê ku gelekî ji vî berhemê hinê ji nav biçitin û nemînetin. Evê mayî jî gelekî bijala ye di kitêbxaneyê di giştî û yê taybet de li gelek ciha. Hindek cara tu dibînî destxetek belkî li Berlînê hebit, Êk li Stenbolê hebit, êk li Tehranê hebitin, êk li Bexda hebitin. Heta me van hemiya kom dikeyne serek, zehmeteka mezin pê divêtin û şiyanê di zêdetir pê divên. Her wisa ji layê madî jî ve gelek mesref lê diçitin û ev tiştê hinê bi hemî kesan jî ve nayê. Cinni teyarek mi dîwer bû di min winda kirim. Dame ber penc û kulaban hilfirandim wek uqab. Diyartirîn karên wî lêkolîn û dûvçûn û xirvekirina belgename û şi'r û babetên zanayên Kurd e. Diyartirîn berhemên Cizîrî jî her bi dengê wî bi xwe jî belav bûyne. Yekemîn kitêba xwe min çap kirî bi zimanê erebî bû. Li sala 1993 li bi nav û nîşanê El-Hafez el-Iraqî we Etheruhu fî Ilm el-Hedîth dûr zanayekî kurd e di ilmê hedîsê de. Heta nike 150 kitêb yê çapkirî min yê heyîn. Ji van 150 nêzîkî 50 kitêba girêdayne bi edebê kurdî yê klasîk ve û berhemê zanayê kurd a. Şerbet û aba heyatê Şeker û qend û gulab. Du projeyên me nikel berdest hene bo Akademiya Kurdî em karî li ser dikin. Ya yekê ev ye nivîsîna dîroka edebiyata klasîkî ya Kurdî bi taybetî bi zarê Kirmancî. Ev e belkî bibine sê cilt. Her wisa nivîsîna dîroka mîrnişînê Kurdan Bi rêka belgenameyê di Erşîfê Osmanî. Ev e jî belkî bibine sê çar cildek. Projeyê duwê yê belgenameyê di Erşîfî ez û mamosta Abdullah Demîr pêk ve vî karî dike. Gelek gund û bajar seh kirîne heta şiyay dubare van berheman xirve biket û belav biket. Ger 200 peykan di nêva dil bûan dê xweş bûan. Her demê kewkeb bi dîna necm û perwîn bê hîsab. Heyder Doskî Rûdaw, Duhok.